Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwediyê erdê û asîmana ji Rabbê alemê Ezze ve Celle re. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula, şivanê ummetê, dermanê dila Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser al û sehabî wî pêxemberî zîşan re. Selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser we misilmanê a niha vê sohbetê guhdariyê dikin, temaşe dikin, li ser we guhdar û temaşevanên hêja re bê înşellah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Misilmanê ezîz em di nava heyva rojiya Remezanê de ne. Îro roja paşînê ye. Elhamdulillah îro heşt ron e em e bi rojin e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bi teve sehabiyê xwe di heyva rojiyê de derkete dervayî bajarê Medînê, berê xwe da Bedîrê, çû herba Bedîrê. Bedîrê herb qazemîş kirin, xalib bûn. Bi dilekî xweş vegeriyan hatine bajarê Medînê. Heftê muşrîk hate kuştin, heftê muşrîk hate êsîrkirin, salekê li bajarê Medînê man. Vêca herba dudiya di tarîxê Îslamê de herba dudiya herba Uhudê dikê werê kirine. Wextê ku em dibêjin herbê Uhudê, ku em ji herbê Uhudê re diwine mîvan, em dibêjin ku misilman di herbê Uhudê de maxlûb bûne. Bes misilman tenê di wê herbê de maxlûb nebûne. Yanî xalibê wê herbê tune ne. Yanî ne muşrîka ew herba qazemîş kiriye, ne jî misilmana ew herba qazemîş kiriye. Her du seri jî di wê herbê de maxlûb bûne. Hema misilmana ji mexlûbiyetê xwe zeferek qazemîş kiriye. Mexlûbiyetê wan ji wan re bîye derseke mezin e. Ew mexlûbiyetê di herbê Uhudê de Semede misilmana bîye zafereke mezin e. Ku derdikevine dervayî bajarê Medînê, ku berê xwe didine Uhudê, li pişt Pêxember eleyhî selatu weselam nêzîkê hezar mêrî heye. Ebdullah îbnî Selûl serokê munafiqa dikevê bin çengê hineke misilmana û munafiq zimanî xwe rind dişuxulin, propagandeke xerab dikin. Ebdullah îbnî Selûl û munafiqê din Dikevine bin çengê hinek misilmanê îmanê xwe yê zeîf, wana jî dixapînin, ji ordiya Pêxember eleyhî selatû weselam vediqetin, têne bajarê Medînê. Qederê çiqasa însan ji ordiya Pêxember eleyhî selam vediqetê? Nêzîkê 300 însan ji ordiyê vediqetê. Ordi teve hev çiqasa ye? Teve hev hezar e. Got 300 jê veqetiya, got ordi sê parin se, pareke ordiyê çû. Pareke ordiyê li şopa serokê munafiqa Ebdullah îbnî Selûl hatine bajarê Medînê. Pekî ew ê li pê Ebdullahî îbnî Selûl meşiyanî 300 însan ma ewana tevi munafiq bûn, tevi ne munafiq bûn. Di nav wan de çelpêncek munafiq bû, yê dijî misilmanê îmanê xwe yê zeîf bûn. Munafiqa ewana xapandin, got hûn dikê herne herbê ye, Li hember we ordiyeke mezin hey, 3000 muşrîk kom bûne, dikê heyfa bav û kalê xwe yê li Bedrê hatinî kuştin rakin, aman merine herbê, werin em vegerin herne Medînê. Gotin, ew misilmanê îmanê xwe yê zeîf guhê xwe dane serokê munafiqa û hatine bajarê Medînê. Ku ji ordiyê 300 peya qetiya, di ordiyê de çiqasa însan ma, çiqasa misilman ma? 690 meri ma teve Pêxember aleyhî selam. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem li pişt xwe ve nenêrî, nego ordi sê par in, pareke ordiyê vegeriya çû bajarê Medînê, bi teve 690 mêr kurê mêra, ez dikê herme meydana Uhudê ye, ma ez dikê çi bikime, em jî vegerin. Li pê xwe nenêrî, bi sayî sehabîya va jî nenêrî, yanî ewana nejimartin, nego 600 e, 700 e, hezar e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem pêş xwe va dinêrê. Di pêş wî de beriya wî pir pêxember meşiyan, ew jî li şopê nigê wa pêxemberana dimeşê. Tu derketî riyekê, gote di wê riyê de tim bizivirî, vegerî li pişt xwe binêrîse, Tu nikanî riyê xwe seri bikî. Tu dikê li pêş xwe va binêriye. Çunkî li pişt te Rebbê Alemê Ezze ve Celle sekiniye. Pê pêş xwe ve binêre, berê di pêş te de, di wê riyê de pêxember meşiyane, alim meşiyane, şehîd meşiyane. Tu jî li şopê nigê wan teqîb bike, li pê wan bimeşe, pêrgîne wan here, înşellah Rebbil Alemîn Ezze ve Celle li pê te yê, bi melaîketa li pê te sekiniye, piştê te dike nê erdê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li pişt xwe ve nenêrî û derkete rê dimeşine têne meydana Uhudê ye. Li Uhudê 690 mêr kurê mêra jê 70 mêr kurê mêra, zelam kurê zelama dikê bûne şehîd e. 603 misilman jî tev dikê birîndar bûne. Di nav wa birîndarana de jî birîndarê tewrî giran ê tewrî zêde êşiyay Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem du didanê xwe li meydana Uhudê hatine şikênasine. Ew ew mîxferê zirxê xwe di gopê re derva sûne tev wecihê xwe yî mibarek di xûnê de mayê. Li meydana Uhudê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pir êşiyayê. 603 misilman tev birîndar bûne. Li meydana Uhudê 70 misilman jî bîye şehîd e. Wextê ku em dibêjin herba Uhudê bes bira mexlûbiyetê tenê nêbîrê me, ew mexlûbiyeta semede misilmana xalîbiyeteke mezin e. Yaw Seyda tu dibêjî mexlûbiyet, herhalde tu dibêjî ku bira misilman navê xwe nêne xerabkirin, tu ji ber misilmana ve fedî dikî loma tu wa dibêjî. Na haşa, tiştekî meriv ber wan ve fedî bike tune. Ewana meydana mehşerê ê ber me ve fedî bikin. Ama di heyatê wan de tiştekî ku em bi ber wan ve fedî bikin tune. Heyatê wan heyateke pir e pak e, heyateke pir e xweş e, heyateke ronahî ye. Tiştekî em ber ve fedî bikin tune. Ne semedê ku ez ê şerefê wan bilind bikim. Xwedê şerefa wan bilind kiriye ma ez kî me bi du kelîmê xweş ez dikê şerefê wan bilind bikim. Vê rind zaniwin ew mexlûbiyetê Uhudê semede wan xalîbiyeteke mezin e. Ew ew mexlûbiyeta dikê xalîbiyet bê. Mexlûbiyet çito dibe xalîbiyet? Car cara ku meri dikê karekî bikê, îşekî bikê, ku meri wî karî xwe nikanê seri bikê, meri derdikevê riyê, bi hevalekî re hevaliyê dikê, hevalî mera îxanetê li mera dikê, pîrê merayê di hundir malê de îxanetê li mera dikê, bi canmêrekî re tu dikê ticaretê bikî, şirîkî te îxanetê li te dikê, Karekî tu dikê bikî welhasilî kelam wî karî xwe tu nikanî bigeynî sêri di rê de belake tê serî te. Tu çi dikî? Tu tedbîrê xwe distînî, tu derseke xwe ji wê mexlûbiyetê distînî, ew mexlûbiyeta semede te saleke din, pênc salê din, deh salê din di wê xelîbiyeteke pir e mezin. Yanî ew mexlûbiyeta aslında semede te xalîbiyeta sala dikê werê ye, xalîbiyeta deh salê din e. Ew mexlûbiyetê misilmanay li Uhudê jî semede misilmana dikê li Xendekê, li Hemra û li Esedê dikê xalîbiyeteke pir e mezin bêye. Û Uhud nolê mektebekê ye, ji wê mektebê em dikê hineke dersê xwe bisînin, misilman dikê ji mektebê Uhudê hinek ehlaqê xwe bisînin. Çi ehlaqî bisînin? Berî giya dikê ehlaqî îstişarê bisînin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem berî ku semede herba Uhudê derkeve dervayî bajarê Medînê bi misilmanan re roja xutbê di camiyê de riya înê îstişare dike. Gelo dibêje fikrê we çi ye? Em çi bikin? Sehabî dibêjin ya Resûlallah eynî nola herba Bedîrê em derkevine meydanê ya ji me ya ji wan. Înşellah Xwedê el me muzaffer bike, em ê bi galîbiyeteke mezin vegerine bajarê Medînê. Ya Resûlallah fikrê te çi ye? Pêxember aleyhîsselam dibêje, Heger win guhê xwe bidine fikrê min, em ê di nava bajarê Medînê de bimînin, li vê derê em ê xwe biparêzînin, li vê derê em ê herbê sawunmê bikine. Resûlê Ekrem pirs dike û wekî du çi dibêjine? Îstişare dike, îstişare dike, eke seriyê sehabiya dilê xwe Li ser derketinê dervayî bajarê Medînê eynî nola bed herba Bedîrê li meydana Bedîrê li derekê li dervayî bajêr bi muşrîka re herbê bikin. Eke seriyê misilmana di vê fikrê de ne. Resûlê Ekrem temam diwêjê bila. We zêdetir, ekserî we xwest em derkevine dervayî bajarê Medînê. Min jî bi teve çend canmêran em xwest li vê derê bin. Lê zêdetirê sehabiya dixwazin em derkevine dervayî bajêr. Me îstişare kir, vê ca em ê li ser îstişarê xwe bisekinin. Qerarê xwe didin, em dikê derkevin dervayî bajêr, li dervayî bajêr hêviya muşrîka bine. Îstişare qediya, qerara xwe dan. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mescîdî Nebewî rawû ji misilmanan re xutbe xwend, roj roja înê ye. Di wê xutbê de behsa qedr û qîmeta cîhadê dike. Cîhad emeleke wisa wisayî mezin e dibêje. Li serê cîhadê aleyhî selatu ve selam pêxemberê me ayeta dixwîne, yek hedîsa dibêje ji sehabiya re, Sehabî fehm dikin ku cîhad çiqasî emeleke mezin e, çiqasî îbadeteke mezin e, Xweda Ezze ve Celle çiqasî zêde hijê ji cîhadê dike, îmanê wan, îteatê wan, eşqê wan, coşê wan e di dilî wan de hinekî din zêde dibê li ser xutbê. Misilmanê ezîz binêrin, wextê ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem teve sehabiyê xwe çû meydana Bedîrê, vê carê dikê herê meydana Uhudê ye, Ji her herbekê em dersekê disînin. Em niha ji mexlûbiyetê herba Uhudê em dikê dersa bisînin. Va dersana hem semede me hem jî semede wa sehabiyê kîram bû xalîbiyeteke mezin. Dema ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bi teve sehabiyê xwe çû meydana Bedîrê ku ji herba Bedîrê vegeriyan hatin li pê herba Bedîrê Rabbil Alemîn azze ve celle di derheqê herba Bedîrê de 14 ayet nazîl kirin, 14 ayet nazîl bûn ku çûne herba Uhudê, ji Uhudê vegeriyan hatin li pê Uhudê, Xweda Azze ve Celle li ser herba Uhudê 70 ayet nazîl kir. Di herbekê de dikê 14 ayet werin, di herbê di de dikê 70 ayet werê ye. Ê ayetê Rabbê Alemê Azze ve Celle ma semede me tev ne derseke mezin e. Ayeteke semede me ne ronayiyek e, li wê derê 14 ayet bûne ronayî, di vê herbê de dike 70 ayet ronayî wê ji misilmana re, misilman bi wê ronayiyê dike li pêş xwe binêrine. Herbê Uhudê semede wê ji misilmana re xalîbiyeteke pir e mezin e. Ji herbê Uhudê em jî dersa bisînin, sehabiya jî dersê xwe standin, dersa siftih ehlaqê ewil îstişare ehlaqi û îstişare çawa tê kirin, Resûlê Ekrem îstişarê rawere misilmana dike. Îstişare hate kirin şûnva ku eke seriya destê xwe rakir ku kîjan aliya giran bûse gotinê wî alî geçerlî ye. Li hêlekê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heye Ama ê teve pêxemberê me destê xwe rakirinî ku pênce kes in, pênce şexs in, li aliyê din aliyê Hezretî Hemza ê destê xwe bilind kirinî du sed û 300 kes e. Yanî hêlê Hezretî Hemza hîne giran e. Rehber nikanê bêjê ku ê rast a min e. Qarar qarara min e, ez îstişarê nakim. Ku min çi gotiye se, win em gotinê me hereket bikin. Va xelet e, va kêmayeke mezin e. Dixwazî rehber be, kî di wî biwe? Di temelê dînê Îslamê de îstişare heye, tu çiqasî xwe ji alemê fehmtir dibînî se jî, tu yê îstişare bikî, îstişare sunneta Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e. Ehlaqê îstişarê me jê stand, Resûlê Ekrem xutbe ji misilmanan re xwend, ji xutbê hate jêr, sehabiyekî wê rojê wefat kir û piştê xutbê Malîkê kurê Amir çûn defin kirin, ku ew sehabiyê mezin hate definkirin, Resûlê Ekrem wesiya û hate mala xwe Hucreyî Seadetê, derbase xurfa xwe oda xwe bû, li oda xwe hinekî raket, hinekî raza, xewneke xwe dî, bi wê xewnê Resûlê Ekrem bi xwe hesiya. Di xew de çi dî? Di xew de dî ku zirxek li xwe kiriye, zirxê herbê. Ew zirxa çatlemiş bûye, derizî ye. Zirxê xwe di nîvir re derizî ye. Vêca nihêrî li hêla rastê gayek tê şerjêkirine, li hêla çepê pezek, dewarek, miyek, beranek tê şerjêkirine. Bi xwe hisiya, hate nev sahabiyê xwe. Ew xewna xwe bi sehabiya re got, sehabiya bi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem va nihêrî tiştek negotin, bû roja din. Pêxember aleyhî selatû weselam zirxê xwe yê herbê li xwe kiriye, şûnê zirxekî du zirx li bedenê xwe kirine. Derkete nav sehabiya got rawin em dikê herne herbê ye. Ê ew sehabiyê ku gotinê ya Resûlê Xweda em derkevine dervayî bajêr nola herba Bedîrê derkevin ku Resûlê Ekrem ew xewna xwe ji wan re got ku wana jî hinekî kêm zêde xewna pêxemberê me yek îşaretê xwe jê standin hinekî ew xewna fehm kirin çunku ew gayê dihatî şerjêkirin ew îşareta Hezretî Hemza radiyallahu anh bû ew pezê dihatî şerjêkirin ew jî îşareta Mus'abê kurê Umeyîr Enes îbnî Nadir û sehabiyê nolê wan e mezin e li meydana Uhudê hatinî şerjêkirin ew jî îşareta wan bû. Ew derizandina zirxê pêxemberê me jî îşarete bedenê pêxemberê me û dikê diranê Resûlê Ekrem li meydana Uhudê bata şikênastin. Sehabiya îşareta vê xewnê fehm kir, poşman bûn ji gotinê xwe peşîman bûn, Ya Resûlallah em li bajarê Medînê bimînin, li vê derê nolê te gotî em xwe muhefaza bikin, em xwe sitare bikin. Resûlê Ekrem got na, me du hunê îstişare kir, vêca em dikê îtaat bikine. Di vê derê de jî ehlaqê îtaatê rawere me dikê. Rawin, her kes zirxî xwe li xwe kin, qalxanê xwe di destê xwe kin, şûrê xwe di ber xwe kin, Derkevin em dikê herne herbê ye. Tev giya bi hevdu re îtaat kir. Ya Resûlallah me duhinî bi te re got ku em dernekevin. Vanayê gotinî em derkevin herne dervayî bajêr bira kerem kin ewana herin herbê bikin. Em dikê li vê derê bin. Na. Îtaat, îtaat ji rehberê xwe re, ji qaid û qutbê xwe re îtaatê dikine. Li ser vê meselê jî em ehlaqê îtaatê distînine, dersê îtaatê distînine. Ku me dersa îtaatê stand, vê carê çûne meydana Uhudê, li wê derê 70 mêr kurê mêra bûne şehîd, serokê şehîda Hezretî Hemza bi qilicê Hezretî Wehşî radiyallahu anh, anh û anhum ecmeîn. Paşê dikî ew jî bo wê sehabî ye, em ê jê re bêjine Hezretî, ewa jî sehabiyê Resûlê Ekrem e, Ewa jî di dilî me de şûneke xwe zêde heye. Em ji wî sehabî jî hez dikin, qatîlê Hezretî Hemzayê berî ku bo wê misilman li meydana Uhudê serokê şehîda Hezretî Hemza dikê herê ye. Mus'abê kurê Umeyîr di bin şûrê Îbnî Qamî'a de dikê werê şerjêkirine. Li wê derê ku misilman maxlûb bûn, ku 70 mêr kurê mêra bû şehîd, ku vegeriyan hatine bajarê Medînê, Li ser mexlûbiyetê xwe dersê disînine dersê. Dersekê ji wê mexlûbiyetê disînine. Çimkî Xweda Ezze we Celle şorê dike. Dibêje ku sist mewin, xwe ji hevdi ber medin, ku we bawerî kiriye se, ku we îman kiriye se, ê ku dikê bilind biwî win in, ê ku dikê nacih biwî win in. Yanî sist mewin, xwe ji hevdi ber medin, we îman kiriye. Şerefê tewre mezin îman e, îman! Win îro maxlûb bûn, siweda wan e careke din xalib bûne sist mewin, li wê derê dersa maxlûbiyetê standin sehabiya. Ji wê maxlûbiyetê xwe derseke mezin standin, vegeriyan hatine bajarê Medînê û li wê derê dikê derseke dibistînin, ehlaqekî di dikê re were mekine, ehlaqê muhebbetê, dersa muhebbetê, sehabiya. Bi çûyînê herba Uhudê çira were me kir? Got ku, Misilmanê ezîz, hezkirin tenê bi serî zimên nawê, bi serî zimên, ya Resûlê Xweda ji te hez dikim, a binêrin em niha ketine rojiya Remezanê ye, çirê camiya çirê minarayê vêketîne, li ser televîzyona Xoce Efendi şorê dikine, xeber didine û mîvanê xwe hene, gî bi hev re çi dibêjin, Bav û diyê me qurbane te bê ya Resûlallah. Em ji te hez dikin ya Resûlallah. Ew canmêrê çûnî meydana Uhudê, bi serê zimanê xwe digotin em ji te hez dikin, bi heyatê xwe jî ew hezkirinê bi zimanî xwe tesdîq kirin li meydana Uhudê. Yanî hezkirin tenê bi serî zimên nawê. Gote hez kir, hezkirinê te yê li hember evîndariyê Pêxember sallallahu aleyhi wesellem Bedelekê ji te dixwaze ey misilman bedel, tu dikê wê hezkirinê xwe isbat bikiye. Her hezkirinek ispatekê dixwaze, wa sehabiyana li wê derê hezkirina xwe ispat kirin, li wê derê dersa muhebbetê dane me. Û derseke xwe yê din em ji. ji meydana Uhudê bistînin. Ew dersa jî dersa telafî ye, telafî. Yanî tu însanê bê xeta, bê kêmayî, bê qusûr tune ne. Te xeta kir ey misilman, ji xetê xwe rucû bike, ji xetê xwe bizivire, vegere, careke din wê xetê xwe dubare meke, wê xetê xwe tekrar meke, di xetê xwe de israr meke. Sehabiya li wê derê ku xeta kirin, Ebdullahê kurê Cubeyîr qomutanê oqçiya bû ku ew oqçiyana ji wê derê peya bûn hatine jêr, xetake mezin kirin. Wana xeta xwe li her derê negotin. Xeta kirin, vêca wê xetê xwe dikê çawa telafî bikine. Li ser telafiyê wê xetê sekinîn. Em çawa vê xetê xwe telafî bikin? Keliyan, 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 emel û îbadet di heyatê xwe de hîn zêde kirin, semedê ku ew xeta were telafîkirin. Li ser vê semedê ku hinekî dirin têkevê nava mejiyê we, ez hinekî din bi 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 we fehmkirin bidim. Mesela em bêjin tu ehlê îmanê, tu pênc wextan nimê dikiye, ama siwê tu tembeliyê dikiye, tu nikanî siwê ji xew rawiye nimiya xwe siwê bikiye, tiye wê xetê xwe nimiyê siwê telafî bikiye. Çawa tiye telafî bikî? Got tu nikanî rawiye nimiyê xwe siwê eda bikî se, wê royê tiye cezakî bi nefsê xwe diye. Her rojeke ku min nimiyê siwê hîştî qezayê, her rojeke ku nimiya siwêye min di wextê de eda nekirî, Ez dikê ber wê nimiya siwê va rokê ez dikê rojiyê bigirime. Tu dikê telafî bikiye wê xetê xwe, tu dikê wê xetê xwe bi emeleke din telafî bikiye. Ku te telafî kir se, înşellah mexlûbiyet semede te dikê biwê xalîbiyete misilmanê ezîz, semede wê herbê Uhudê ji misilmana ra xalîbiyeteke mezin e, xalib misilman in. Misilman dikê herne herba Uhudê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zirxê xwe li xwe kir, Ya Resûlallah em em nerin? Resûlê Ekrem got na. Got pêxemberekî zirxê xwe li xwe kir, wî zirxî careke din li ser xwe re naşeqitînê. Careke din zirxî xwe da nayînê. Got zirxê xwe li xwe kir ê ê ê bedelê wî zirxî bidiye bidêye. Û li ser xakirinê wî zirxî jî em dersekê bisînin. Binêrin Nebiyê Muhterem du zirxa li ser hev de li xwe dike. Yanî tedbîrê xwe disîne. Nabêje ez pêxemberek im, Xwedê ye alîkariya min bike, Xwedê ye li pişt min bisekine, ma ez pêxemberek im dike çi werê min e. Resûlê Ekrem va gotinana nake. Tu îro kî diwî, tu çi diwî, tu li kê derê diwî biwe. Li hember te ku tehlîkek heyse ey misilman, li hember wê tehlîkê tiye tedbîrê xwe bistînî, tehlîka tewre mezin tuzaxê şeytan aleyhî laney, tehlîka tewre mezin tuzaxa nefsê ye, tehlîka tewre mezin ew însanê li der dora te ye ku dikê te ji rê derxinîye. Tiye tedbîrê xwe bistîye ey misilman, ku te tedbîrê xwe stand, paşê tiye tewekkul bikîye. Tedbîr deste ye. Teqdîr dest Rabbê Alemê Ezze ve Celle ye. Üstad Bediüzzeman Seîd Nursî Xwedê jê razî bê tedbîr û teqdîrê benzetmiş e din nigê însana dike. Dibêje bifikirin nigî wey rastê tedbîr e se nigî çepê teqdîr e. Tî ek gavê xwe rastê carekê rannî tedbîra xwe bistînî xeyret bikî teqdîr di nava destê Rabbê Alemê Ezze ve Celle. Resûlê Ekrem li wê derê jî tedbîrê re were me dike. Ey misilman tu dikê tedbîrê xwe bistînîye. Û misilman kom done dike herne herba Uhudê ye. Vêca muşrîka jî xwe kom kiriye. Pekî muşrîk semede çi têne herba Uhudê ye? Derdê muşrîka çi ye? Muşrîka semede çi, çima viqasî quweteke mezin kom kiriye? Nefreteke viqasîye zêde ketiye dilê muşrîkayê. Muşrîk bi nefretê misilmana difetisine, dixeniqine. Çima? Derdê muşrîka çi ye? Muşrîk jî wextê ku li meydana Bedîrê ku mexlûb vegeriyan hatine bajarê Mekkê, ew miletê der û dora wan digot binêrin we digot ku Muhammed haşa riyê xwe ne riyeke rast e, dînê Muhammed dînê derew e, we digot pûtê me yê alîkariya me bikin di herbê de. Binêrin hûn çûne herbê, hûn maxlûb bûn, pûtê we, sanemê we, heykelê we tu fayde nedane we. Ew miletê derê dora bajarê Mekkê mensûbê dînê din te'nê xwe bi muşrikê Mekkê dikirin. Yanî sebebeke hatina herba Uhudê. Sebebê xwe dînî ye, dînî. Sebebeke xwe dînî ye. Dînê Muhammed ser ket, ama dînê me ser neket. Îro alem te'nê xwe bi dînî me dike. Ewana sebebekê semede dînê xwe rawin derketine rê, têne meydana Uhudê. Sebebeke xwe dînî wû. Sebebeke xwe jî sosyal e. Sosyal sebebeke xwe heye. Ew çi ye? Ê li meydana Bedîrê mal û meriyê wan hatine kuştine, bav û birayê wan hatine kuştine. Dikê werin heyfa wana rakin, va jî sebeba sosyal e. Ê sebebeke di heye, ew jî sebeba îqtisadî ye. Va muşrîkê Mekkê dane tîcaretê, wedî karwana Ebû Sufyan çûbû Şamê, ku ji vedigeriya dihat, misilman semedê ku pêşbiriyê li wê karwanê bibirin, Derketine dervayî bajarê Medînê ama qeder qedera îlahî û li meydana Bedîrê herbê dest pê kir. Ê muşrîka got ku ê misilmana herb xwazemîş kir, çûne Medînê, salek sera derbas bû, quweta xwe hîn zêde bûn, em dikê çito tîcaretê bikine, çawa em dikê derkevine tîcaretê? Ê pêşbiriyê li karwanê me bibirin, yanî ê kêreke mezin li îqtisadê me kevêye. Sebebê hatinê herbê yek jî jî îqtisad bû û sebebeke xwe yê dihê ew jî îtibar e, îtibar. Muşrikê Mekkê, taximê kebaîr ew ê xwe mezin dikirnî, îtibara wan li meydana Bedîrê kete bin niga. Em herin wê îtibarê xwe yê ketî bin niga rakine ser sera, em îtibarê xwe careke din di nav destê xwe xin. Çimkî alemê te'nê xwe bi wan dikirin, win bi viqasa quwet çûne hember misilmana, win mezinê muşrikê Mekkê win, li wê derê 70 kes ji we hate kuştin, win çûne wê meydanê 70 kes ji we hate kuştin, me çi ji we fehm kir? Li wê derê îtibara wan kete bin niga. Ku misilman jî darine herba Uhudê, di herba Bedî re 70 muşrik hate kuştin, di herba Uhudê de dikê pênce misilman werê kuştine. Gava berê min xeletî, xelet min got 70 misilman, ne 70 misilman e. Pênce sehabiyê kîram li meydana Uhudê bi destê muşrîka dikê werine şehîdkirine. Yanî sebebê hatinê herba Uhudê jê çarê sebebê xwe hûn. Muşrîk semedê va çarê sebebana hatine meydana Uhudê. Herb dikê dest pê bikêye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem qumtanekî mezin e, qaedekî mezin e, hem pêxember e, hem ordu qomutanî ye, qumtanê ceyşa xwe ye. Vêca ordiya xwe rêz kir, pişta xwe da çiyayê, berê xwe da deyşteke vale, deyşteke boj. Berê xwe dayê ki sencaxdarê muşrîka ji qebîla Evduddarê ye. Qebîla Evduddar qebîla Mus'abê kurê Umeyr e. Madem ku qebîla Evduddarê sencaxi kiriye destê xwe, sencaxtarê muşrîkê Mekkê ji qebîla Evduddar e, bira sencaxtarê me jî Mus'abê kurê Umeyr bê, Mus'ab ji qebîla Evduddarê ye. Bane Mus'ab kir, cibbê xwe li ser pişta xwe danî. Mus'ab got, Cibbey min li xwe ke. Cibbê xwe li Mus'abê kurê Umeyr kir, sancaxa misilmana da nav destê Mus'abê kurê Umeyr û Mus'ab bû sancaxdarê misilmana di herba Uhudê de. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem pênce oxçi jî şande ser qûça Eyneynê, Ebdullahê kurê Cubeyîr, tu qumtanê wan î, li ser wê qûçê win dikê bisekinin, win pênce oxçi ne, her oxçiyek bedelê çar siwariyayê. Li pişt Xalidê kurê Welid Qumtanê misilmana du siwarî sekiniye, Resûlê Ekrem pênce oqçî dişîniye. Pênce oqçi, pênce eskerî ku oq kirî destê xwe, hember du eskerî li ser piştê hespê ye. Pênce oqçiyê xwe şande ser çiyayê Eyneynê, wana tembîhlemîş kir, wana tembel kir, li wana tembî kir, got ku binêrin, wedî ku em li vê derê hatine kuştin, wedî ku li vê derê Zaxê reş hatin, qirrik hatin, ku goştê me xwarin, wedî ku heywanê wehşî hatine ser laşê me, cesedê me, heya we dengê min nebîst, ji wê qûçê mêne xwarê ha, binê mêne xwarê ha got, ewana dane ser wê qûçê. Û herb dikê dest pê bikiye, misilmanê ezîz edeteke muşrîka hey mubareze yanî berê yekî ya sisiya pêş de derdixin, Ji misilmana ji qarşi terafê jî dikê ku yek e, ku sisê ne, ku çend in dikê derkevin, berê dikê teke tek ewana dikê li hev dixine. Paşê dikê herbê mezin dest pê bikê. Hezretî Hemza dikê Hezretî Hemza li şûna xwe rûniştiye. Yekî li hêla muşrika navê xwe Talhayê. Talha ji muşrikekî mezin e. Dengê xwe bilind dike, kesekî derkeve li hember min tune dibêje. Hezretî Elî radibe ser niga Hezretî Elî li hember Talhayê, ew û Talha li meydanê teke tek, yek bi yek li hev dixine. Navî vê edetê mubarezeyê berê ya du şexs ya jî şeş şexs derdikevine meydanê li hev dixin, paşê herbê genel, herbê mezin dest pê dike. Hezretî Elî derkete meydanê, li wê derê bi şûrekî Talha şande cehennemê. Ku şûrek lê xist, kete xwarê, ku şûrê didiya dikê li Talhaxê ye, ê ewret mahelliyê Talha derkete derva, ewret mahelli, wedî heram e. Hezretî Elî şinda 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 gava xwe rana, şinda çû te'dê neda. Paşê careke dihate ser, şûrê xwe rakir, ku dikê şûrê didiya deynê serê sêrê bikujê. Talha got ku Elî, em meriyê hev in, ma qe xatirê merilixiyê li ba te tune? Hezretî Elî got xatirê merilixiyê belê ba min heye çawa li ba min tune? Talha af kir, vegeriya hate ba Hezretî Muhammed. Resûlê Ekrem jê pirs kir, Ya Elî, te çima ew mişrîkan nekuşt? Ya Resûlê Xweda got min dikê bikuşta. Ji min re got ku ma xatirê merilixiyê li ba te tune? Min jî got belê, xatirê mirovatiyê li ba min heye, min destê neda min berda ya Resûlallah. Resûlê Ekrem diwê te rind kiriye Elî, te qenc kiriye, sihet xweş Elî dibêje. Yanî li vê derê jî mal û merilixiyê rawere me dike. Xatirekî rawere me dike Hezretî Elî, xatir dike li ba me hewê cari cara ew xatira cari cara dike yek tiştê mezin dagerîne înşellah. Rebbil Alemîn Azze ve Celle şehîdê Uhudê giya bi rehma xwe kêfxweş bike. Cara cara di heyatê me de jî, di tîcaretê me de, di hevaliyê me de, di meşê me de yek xalîbiyet semede me çêdiwin. Rebbil Alemîn Azze ve Celle aqilekî selim, fehmekî zêde bi me dê. Em wa xalîbiyetana înşellah tev semede xwe bike, wa mexlûbiyetana tev semede xwe bikine xalîbiyet înşellah. Cari cara va maxlûbiyeta şexsî diwê, cari cara va maxlûbiyeta bi dewleteke Îslamê diwê, cari cara va maxlûbiyeta bi temamê ummeta Hezretî Muhammed diwê. Yanî em ummet dikê derseke xwe ji maxlûbiyetê derxin, a hîro jî va maxlûbiyetê me, va halî ummetê ku niha tê de, a halê misilmanay li Uhudê ye. Hîro em e di nav Uhudê de ne, ji vê Uhudê xwe jî em dersekê derxin înşellah. Misilmanê ezîz, înşellah di bernameyê di de, di dersê di de em ê herne meydana Uhudê, ka çawa Hezretî Hemza, Mus'abê kurê Umeyîr bîye şehîde, ka çawa diranê Resûlê Ekrem, sallallahu aleyhi ve sellem, ji hatine şikênastine, em ê siweda jî ji heriba Uhudê, ji şehadetê şehîda re bûne mîvane. Ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me, duayê qenca li ser serê we bê, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.